Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa doma Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam bikin. Wextê Hazreti Resulullah ku hatiye dunyayê tiştê xerîb di dunyayê çêbûne. Em behsa wan bikin çi çêbûne em bizanibin hîn bikin şola. Beriya ku Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam were dunyayê diya wî Hazreti Amîne xewnekî dibîne, di xewna xwe de dibîne kî wê sebîkî mubarek bîne dunyayê û di xewda jê re tê gotin kî navê deyne Ahmed Muhammed. Wextê ku Hazreti Resulullah ji diya xwe çê dibe, destî wiha li erdê, serê wî wiha berjor bal Rebê me da, sunnetkirî û navûka wî jî jêkirî bi wî şekilî hatiye dunyayê. Wê şevê nûrekî muazzem hatiye dunyayê, dunya ronî bûye heta deveyê ku li Kîsrayê bûne hatine dîtinê û sarayê ku li Şamê bûne işil işil bûne hatine dîtinê. Diya Abdurrahman bin Avf Şîfa xanim gotiye kî wê şevê her taraf ronî bûye weka nava rojê. Her kesî her kesî dîtiye û gelek însan jî şahid bûne ku nûr pir pir ketiye mala Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Mucizeka dinê wê şevê stêrkekî nû çêbûye. Dene di nava Yahudiya da jî ê ku ji astronomiyê fehm kirine, ilmê astronomiyê zanibûne ku li stêrka nêrtbûne, zan hîn kirine hebûne. Aca wê şevê dinerin ki wa stêrkekî xerîb hatiye. Ew stêrk jî ji bo xatirê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam çêbûye. Heta yekî Yahudî li çolê gazî Yahudiya dike, Yahudiya li dora xwe top dike, ji Yahudiya re dibe kî îşev Muhammed aleyhissalatu vesselam hatiye dunyayê, ew pêxemberê paşiyê ye û jî pêştir jî pêxember nayên dunyayê heta tê rîwayetkirinê kî ku ê dora wî hinek jê jî Müslüman bûne. Mucizeka dinê sarayê Kîsra sarayê Kîsra li Medayînê bûne li wê derê 14 heb stûnî wî ketine xerabûne ku wisa saxlem çêkiriye ku tu tiştek xera nakiriye ama wê şevê 14 heb stûnê saraya Kîsra xerabûne bi erdê va zelqînane ketine xwarê. Wê şevê stêrk pir awa hatine berxwarî de dene beriya ku Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam were dunyayê şeytan hev siwar bûne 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 çûne asîmanê jorê li melaîketa godarî kirine hinkî dengê ku hîn kirine hatine ketine zikê pûta got xeber dane ji însana re gotine. Ana belkî ana jî ê ku li ser xanî razin hene cana te dî awa tiştekî agirekî em dibin wala stêrk çû awiya agir e gavak şeytan li hev siwar dibin diçin jorê Xwedayê Teala topa agir davêje wan li wan dixe tev ser lev de dikevin Xwedayê Teala nahêle ku dengê melaîkete hera wan a wê şevê û heta îro wisa bûye meselanê. Mucizeka dinê Gola Savayê ziwa bûye. Mecûsiya li wê derê daîma ayîn kirine, aca wê şevê Gola Savayê rabûne ku way zip ziwa bûye ew jî mucizekî Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam bûye. Mucizeka dinê Semave şehrî baran kî wisa li wan hatiye bê hed û bê hesab ku reviyane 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 çûne serê çiyaya ku di binê avê de mane binê avê de mane. Paşê yardım ji Kîsrayê xwestine gotine ji me re yardım bişînin mesela. Mucizeka dinê. Mecûsî malûm e tapmişî agir dibin haşa summa haşa dibe agir rebê me ye. Agirekî wan hebîye ku 1000 sal netefiye ew agir, ew agirê wan jî ew şev emrê Rebê alemê mucize olarak tefiya yani. O di zikê Kabe da pût pir bûne, pûtê wan jî tev qelibîne, pirî wî şikiyane, mucizeka ku Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam hate dünyayê, mucizekî jê jî ew biye. İca şevek Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam hate dünyayê, van mucize mezin çêbûne li dünyayê ku ew heta îro tê behs kirine, insan behs dikin, ama em dersekî ji vê derxin. Em ji mucizekî bikin, em tobe bikin, tobe bikin, tobe bikin, em bal bi Rabbê xwe ve herin. Bara ku em ji Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam hez dikin, bara ku em ji cennetê hez dikin, û bara ku em ji Rabbê xwe hez dikin, em jê re îbadet bikin, em îbadetekî ji dil û can jê re bikin ku Rabbê me îbadetê me qebûl bike. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam bi emrê Xweda şefaet bike ku em herine cennetê. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam.